Doğum yeriya wî li Xinaskê bû, Asma Dara Bişêrî. Îşî wî li xurbetiyê bû, gunê Anadolê li gunê Şeqê Alî Manîsa bû, li Anqara bû, Eskîşehir, van her sê şehre şixuliye. Salekî Îstanbul, van şehre te şixuliye. An sonê de şixwe îşê xwe wan îşa îptal kir, zarokê me sê heb hebû. Got ez ê li Batmanê bişixulim. Şixulandinê şixwe li Batmanê du sal çêbû. Sala siya de wî şehîd kir. Batmanê jî zebze şeyler ji halê tanî marketa ciyê dikana. Ji wara zebze ji halê daxitmişî mala dikana dikir. Sê zarokê me hebûn. Ew sal me zarokê xwe qeyd kir, tev qeydiya wan sê me çêkir çûne mektebê. Her sê jî beraber ew sal çûne oqlê. En sonunda li virê baliq wî payîzî de sal baliqa dibir gunda difirot. Van gundê Alî Silîve ve. Sînanê, wan kerî gundê dora Sînanê. Çi ku me zan ke erxwe me sak li wan gunda dibir difirot. Ew jî çekî çitiyê qepalî bû. Çû dihat. Na min zaf soriya jê pirs dikir. Ew sor êşê ku ewî dikir ewî jî nedigot. Em jî zaf li pey nediketin. Hangî gund hangî gund gergayê me pirs nedikir zaf. Me zanbû goreva xwe çi nanê zarokê xwe tîne û tê bi êşê xwe çi bi êşê xwe tê. Û exlaqê wî tiştî ser îslamê bû. De rojekî hat ez bûm, diyayî bû, bavê bû. Em her sê bexçe bûn. Ereba xwe tijî mesîb kire ê biçûye. Derkete biçûye, mektûbekî ji binê ereba xwe derxist ji me re xwend. Wî mektebî xwend, xwend, gova ji min re wisa gotine, gotine tu cayek tî werî, tu yê êlûm herî. Serê şeveqê rabû wî mektûbî ji me re xwend. Ez, diya wî, bavê em her sê şahid bûn ku wî mektûbî xwend. Got. Xalê min got law ez bim neçe, got kîs filan e, neçe, got ku min tiştekî nekirê min çi kirê ku bikuje, got tiştekî min tinê min çi kirê min bikuje, tu zirarê min nekatiye kesî. Got an an ez soqaqekê Batmanê hatime kuştin an el wir hatime kuştin ku qedera min natibe sed rê li min girîbin ena min enayê me kuştin ku qedera min hatibe got wekî soqaqekê Batmanê jî mabî ez ê werime kuştin. Çok şükür Davrama zarokî wî sevgiyê zehf zarokî ye. Her car zaroka xwe yê biçûk digot tu de gûşa min ê biçûk î. Ez zanim tu piştî te zarok çê nabin. Wê çaxê çaxê şehîd bû hên fehm kir ku va maneyê ew mane ye. Û sevgiyê zarokî de hebû. Ji me re hebû. Değerê dida me zarokê xwe, mala xwe, aîla xwe, pitûq aîla xwe. Emrê boyî çûye di vî mihela me de. Em tê de bûn, ew du pîrekê qomşî me nas kiriye. Eslen pîreka nedirê. Yüzey neçû, çavî neçû ser pîreke. Ji alê heya û îmana xwe ve zehf bû gerçekten. Ne ku zilamên bi tu qomşî, bi tu eqreba, bi tu dost, nas wî zanibû. Ê ku me nas dikirin. Ji heya û îmanê re zehf şilî bû. Şehîd Şikrî li Qinaskê çêbûye, li gundê Asmaderê li wê der çêbûye. Mekteba xwe îlkokul xwendiye, hatiye Îmam Xetîb li Batmanê xwendiye, li ba mala xalê xwe bû, mala wa ku li gund bû, dewam nekiriye, nîvca hiştiye, çûye gund careka dî. Piştî wê ca çûye Erxanê ilim xwendiye çend sala li wê derê. Ilimê xwe li wir dewam kiriye û piştî wê ca îş û kar dikirin li gund îş şixul hên. Emrê 19 salî bû wextê evlenmiş bû, zarokê sê heb in, du kur ku qîskek e. Ne nezewicî bû. Wextê wê ger hal de li ewkê alê Anadolê dişixulîn. Li wa dira alê Manîsê wa dira dişixulîn. Yanî sûrek li derva bûn. Ew şehîd Nasir bi hev re bûn dayîmen. Sûrek li wa dira dişixulîn. Înşaat mînşaat de dişixulîn. Yanî li wa dira bûn sûrek li hetanî yanî emrê bû 19 hate Batmanê û ca wêngî ew çû. Şi evlenmiş bûn ca li Batmanê şixulî. Çend sala li wa de şixulî qaseda difirot. Qasedê îlahiya difirot. Û piştî wê jî tablo digeran piştî wê en sonê de xwe tantûnê vekir. Tantûnê ba Fatê Hêlî Sesêlî wê derê vekiribû. Li wir tantûniya xwe çêdikir. Wî li malê tantûniya xwe çêkir. Ew kur tevî wî li malê demirî tiştê tev kirî û çêkir û bi li wê derê wextê çêdikir jî min got min got ji xwe tu yanî saxlem çêdikî sakî çi yanî tu ömür boyu li digot ez yanî sureklî înşallah îşê min ev be ez dewamlî zê yanî ez ê sureklî înşallah ez tantûnê çêkim. Wextê tantûniya xwe jî çêkir, camî wî de ber camî de demir çêkirin. Min got tu va demira çima çêdikî ku zê derzê bidime zalûka. Li wê derê wextê ku ew ku werin polîs molîs tên dibê çima hûn derzê didine wan. Wextê werin ez ê wa cama esê kim yanî bira nebînin. Wisa da kenar de jî dihebisa weka weka çêkiribûn cê xwe rûniştinê derza Quranê bide seriyê pêxembera de yanî dibir da zalûka da atmiş dikir da arayê de hema ku zîl lê dida dihat derza Quranê dida wan. Zaroka re digot. Yani heyata yê sürekli İslam, Kur'an. Yani wê derê jî mesela li mektebê jî sürekli digot. Hem ewka xwe difirot, hem tantuniya xwe difirot, hem ji wan re İslamê anlatmış dikir, ji gencan re anlatmış dikir, zaroka re anlatmış dikir. Yani eğitimek li wê derê jî eğitim dida zaroka. Wextê ku ji wir jî ji tantunî jî dihate malê, hê eşyayê xwe didanî erdê ca çû camiyê. Ji gurê dihat careke diçû ji öğrenciya re ders dida. Yani heyata wî sürekli ya İslam û Kur'an bû. Yani li malê bû. Wextê hatine malê ji min re digot kitab ji min re bixwîne. Yani hîç yani ewka xwe yani heyata xwe can bijim heyata wî yani 25 salî şehîd bû. Ew 25 salî jî dolî dolî yani yaşamış kir sürekli yani dava xwe Teala dişuxulî. Zalima yani dev jê berneda. Û rabû wela şeveqê çû bi erebê çû hê digihîje wê derê dimekî dû qasê de yanî pûsû jê re qurmîş dikin ji nava ereba xwe dertê dikeve nava tantûnî dikeve wê derê sîlah demekî tûp herhalde gotin tûp pê xistiyê atêşê dibê tûp dikin tûp nakeve atêşê wî dikin ji paş ve çunkî zaf yanî xan xûn ji paş ve qaybet wî dikir zaf ji paş ve atêş kiribûn dikeve nava tantûniyê lê dirine ku ji paş ve ku dikin li pişt xwe dirêne Yanî dû xasî de çawa ateş dikin pey hev û şehîd dikin. Car yanî hineka carekê behs kir ku erebeka spî ji dûr de çiye. Golê re tiye ku hê tam rih nedaye. Ku gotiye zê yanî herim raj ji mêzî bime xistî. Ku polîsa gotiye rabe ji wê derê gotiye ku yanî pê re xeydî ne. Wî wî ew kirine wî terslemîş kirine yanî nehiştiye ku rajinê wî birin. Qazete godanîne serê ku yanî ku hê weke rih tê de bû ku xwe nêzîkî balê kir ku nehiştin. Şehîd Şükrî fedekariya wey di ber îslamiyetê Ew sebr û qerara mala we em xistin heyretê Ew sebr û qerara mala we em xistin heyretê Mala we mala şehîda û fedekarî û sebrê ye Xweda we tev bêxe bin hîfz û rehm û bereketê Xweda we tev bêxe bin hîfz û rehm û bereketê Roja ser sala şehîdiya birayê xwe şehîd Nasir Çû balê wek wî ji bo îslam tew nehişti gurbetê Eşhedû bîllah tu kesî nedî ji we xewf û tirs Ji kafir û xayîn û tevê dijminê ummetê Şehîd Şukrî fedekariya wey di ber îslamiyetê Ew sebr û qerara mala we em xistin heyretê Ew sebr û qerara mala we em xistin heyretê. Xwîna wel dijmina rabû weşa bû lehya bû har Secar ew poşman kirin li wan kirina wehşetî Secar ew poşman kirin li wan kirina wehşetê Batman û welatê îslam wê xwîna we bibe buhar Ewrê cîhad xweş av da mêrga kîtab û sunnetê Ewrê cîhad xweş av da mêrga kîtab û sunnetê Zarok û ewladê we digul zara wê buhara xweş Wek bibin wê li ruhê we bixwînin duayê rehmetê Mizgî ji we şehîda tem hêvîdar e dua kin Neçe ji dinya bê hevaltiya îman û şehadetê Şehîd Şukrî fedekariya we di ber îslamiyetê Ew sebr û qerara mala we em xistin heyretê Ew sebr û qerara.